Soz. Yekî Müslüman û yekî ateşperest pek vederketnerî. Dema ku wextê li mêjê hatiye ê Müslüman gotiye, ez ê li mêj bikim. Tu dikarî soz bidî dema ku min li mêj kir, tu zirarê nedî min. Ez soz didim. Ez ê zirarê nedim te. Tu dikarî bi rehetî îbadeta xwe bikî. Ê Müslüman li mêja xwe kir, ê ateşperest carekî kir zirarê bidiye, li cesaret nekir. Pişî demekê vê car wextê ê ateşperest hat û jê Müslüman re got. Niha dora min e. Ma tu dikarî soz bidî min dema ku min îbadet kir, tu zirarê nedî min? Belê. Ez bela xwe li te nadim. Tu dikarî bi rehetî îbadeta xwe bikî. Lê belê, ê ateşperest çawa ji bo ji agir re secde bike, ê Müslüman xwavê ser wî û li soza xwe nesekinî. Tam di wê kêliyê de dengek hat. Ey Müslüman, li ser soza xwe bisekine. Ji ber vê yekê ê Müslüman bela xwe lê neda û paş ve vekişiya. Ê ateşperest dema îbadeta xwe xelas kir jê pirsî. Te pêşî êrişî min kir. Û dora vekişiyayî, çima? Dema ku te ji bilî xwedê secde bir ber kesekî din, min xwe negirt û min xwest ez te bikujim. Lê tam di wê kêliyê de dengê, ey Müslüman, li ser soza xwe bisekine hat guhê min. Ji ber vê yekê ez vekişiyam. Ji ber vê gotinê ê ateşperest got, vê car min bawer kir îlahê rastî re bêteye. Lewra ew ji bo dijminê xwe bi dostê xwe dixeyîde. Vaye ez di huzura wî de dibim Müslüman. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.